Dersa bihurî da em li ser mijara malbat xebitin. Niha em ê wî mijarê bidomînin. Li berî ku em peyvên nû binivîsînin, em ê peyvên dersa bihurî bînin bîra xwe. Dê, bav, xuşk, bira, keç, kur, bebik, zarok, pitik, kirîv, nebî, pîrik, dapîr, kalik, bapîr, diş, baltûs, bûra, tî, jintî, hevling, jinbira, xesû, xezûr, xinamî, dêmarî, jinbav, bavmarî, zirbav, zirkeç, zirkur. Îro em ê li ser peyvên nû bixebitin. Bûk. Bûk dema ku mirov keçekî tîne malê, ev dibe bûka malê. Di şahiyê de dema ku bûk tê anîn, tevê bûkê hevala bûkê heye. Jê re dibên hevala bûkê. Di nav koma ku tevê bûkê tê û alîkarî dide bûk û zava, berbû heye. Peyva berbû ji peyva berbûkê tê, lê di ziman de wek berbû tê bikaranîn. û ji bo wê jî wek berbû tê nivîsandin. Zava. Kesê ku hevaltî bi zava re dike, jê re dibên birazava. Rola berbû di çanda netewî de pir girîng e. Di pêvajoya ku şahî tê li darxistin, dawet tê kirin, hemû kêmasî û pêwîstiyên bûkê û zava berbû pêşwazî dike. Zarokê ku ji birayê mirova re çêdibin, zarokên ku ji xuşka mirova çêdibin. Navê wan vê rengî ne. Zarokê bira, birazî. Eger keç be, dibêjin biraziya min. Eger xort be, kur be, dibêjin biraziyê min. Zarokê xuşkê mirova. Xarziya min, eger keç e. Xarziyê min, eger kur e. Xuşka dayika mirova. Xaltî. Hin herêm dibêjin xatî, yan jî xaltîk. Ev şêwazên cudatir a gotina heman peyvî ye. Xaltî. Birayê dayika mirova. Xal. Xuşka bav. Met. Meta min. Birayê bav. Ap. Apê min. Ji bilî peyva ap, peyva mam jî tê bikaranîn. Mamê min. Peyvên ap û mam hemwaten e. Keçxaltî. Kurxaltî. Zarokên xaltî. Keçxal, kurxal. Zarokên xalê mirov. Kurmet. Keçmet. Zarokên meta mirov. Kurap. Keçap. Yan jî pismam. Dotmam. Zarokên apê mirova, zarokên mamê mirova. Li deverên ku dibêjin ap, dibêjin kurap, keçap. Deverên ku dibêjin mam, peyva pismam, dotmam tên bikaranîn. Niha em çend hevokan bi hevdûra binivîsînin. Ev kurapê min e. Yan jî ev pismamê min e. Ev bavê min e. Navê wî Adar e. Ev diya min e. Navê wê Zîn e. Ev xalê min e. Navê wî Aştî ye. Ev xaltiya min e. Navê wê Gulgez e. Navê xuşka min Henar e. Navê keçapa min Sêvê ye. Navê keçxala min Qazê ye. Dema ku navê ap û xalan bê bikaranîn, bi çi şêwazî ev yek tê kirin, divê mirovê jî baş bizanbe. Mînak navê ap artêş e. Zarokekî ku ji apê xwe re navê wî bide, dibêje apê artêş, yan jî apo. Navê xal Semend be, tê gotin xalê Semend. Xalo. Eger navê met Şirîn e, divê mirov bibêje meta şirîn. Metê. Eger navê xaltî Berfîn be, mirov dibe xaltiya berfîn. Xaltî. Li bankirina dê û bav de kîjan peyv tên bikaranîn? Dayê. Yadê. Her du peyv jî hemwaten e. Li hin deveran dibêjin ana, anê, lelê. Ev hemû herêmên cuda cudayê Kurdistanê de ji bo bankirina dayîkê tên bikaranîn. Hemû jî Kurdî ne û rast in. Peyva ana, anê, anê jî ji ana tê. Ana peyvekî gelekî kevn e. Ew jî ji navê Xwedawanda înan tê.
ji bo wî dayê yadê ji bo me esas in, ana enê lelê em dizanin ku zimanê gel de ev bankirina hene. Ji bo bav, bavo, babo, bao, her sek jî tên bikaranîn. Ya wêjeyî bavo. Ji bo bankirina xwişk û bira, xwişkê, xweyê, xwengê, her sî bankirin jî ji bo xwişk tên bikaranîn. Zimanê wêjeyî xwişkê. Ji bo bira, birao, bira. Hin deveran dibêjin birê, lê dewandina birê yan jî bankirina birê şaş e ji ber ku dewandina bidawîkirina dengê ê ji bo jina tê bikaranîn, ne ji bo mêra. Divê hûn şaş nekin, bankirin cuda ye, dewandin cuda ye. Bankirin bira, birao, dewandin birê min, yan jî birayê min. Bankirina li dê û bavê dayîk û bavê mirovan. Kalko, pîrkê. Vî rengî ji bo hemû peyvan mirov dikare dawiya wan yan o bike yan ê bike. Ji bo peyvên nêr, ji bo zayan de nêr o, ji bo zayan de mê ê. Em divê hêvî bawerî de ne ku ev dersa hat têgihiştin û ji bîr nekin dibin vîdyoda hest û ramanê xwe binivîsînin û laykan an jî xweşan dayinin dostê xwe re parve bikin. Dem baş.